Hıl şamna ber şev roj ber be sosinan Beynek ba tevli stranen ji her du lêvan Bi bîranînên dîrokê ji stranen gelerî Min berê xwe da kulîlkên li ser axa ji rengê sorê Kulmek ax di nav destê ya tevî bena xwezaya gundê û malê Ji nişkeva li du lorînan nuqutên baranê Wekî gola wanê siya rûyê min biriqand di nav avê Kulma destê min dibin av û baranê Di hemizan xweliya Kurdistanê Dengê lorînên ji lêv ên derbarê dîroka Kurdistanê Di hejan kêle û derdorê zinarê Rih dibin tesîra xwezaya dilşêrîn Çiya bersivan bi zivir dengê Divê ji bûvala derxînên lîstokên û çerxê Biratiya kêleh û gelan e li bingeha serxebûna xweza û axê Dema dala jiyanê jêbe û nemîne bi kokê Çawa dikare dîrok û hevînatî bimîne li ser cîhan û axê Ji xwe mixabin xweza hil diweşîne bêhemdî be jî hîndarê Li gel diafirîne li du hevdem demsal û jiyanê Li du hêstin ji bo parastin a ji bo ax û xweza û gelê Digel dariya ku dayîka xwezan di nav a dibe sedema peritandina dilê Dîsa jî dîroka li derdor û hundira axê di nav lêvên ba û çivîkê Di lorîne banga biratiya gel, gelan û axê Nên lêstoka ên li du dubare çeft zivirandina cîhan û axê Bibin sembola vîna nivşên pêşeroj û ên bûn sedema kedê ya ji bo mafê Her çiqa zext û dengê bêbextan ji we jî bilind û bi darê zorê Banga zivirdengê ji çiya êdayîka xweza û axê Ku wê afirand wekî jiyan ya mafê hemû alî û gelê Bang kir nekin bin pê maf û biratiya welat û gelê Wê demê bira dayîka Kurdistanê bilorîne bihemizîne zarok, ax, xweza wekî xweliya li nav her du destê Bira siya ronahiya rûyê wê her wiha bibiriqe di nav rih û dilê Dem û demsal û nirxan li gel însan bila bigirin dîlan Wan xemser û xweterên lîstokan davêjin ser polên Kurdan Em bi dîlana biratiya xwe rawestînin dijberiya gelan, gel û ax û axan